Li dû xwe hîşt wêran mal e. Bi êş û zêwarî kirim bê hal e. Di warê xwe de ez bê mal e. Di canê xwe de ez î lal e. Bi feleka xweyîn re bûm heval e. Li ber çavan xuya dikim wekî kal e. Lê mexapin hîn ciwan im ristim zal e. Azadî ji me re armanc û al e. Hesreta min dîlbera delal e. Çîrok, stran, helbest, ev hîmên hunera kurdiyê hiştine ku civaka kurdî tevî hemû êrîş û bişaftina xwe li ser piyan bimîne. Rojavayê Kurdistanê ji gelek hunermend û helbestvanan re malavanî kiriye. Celadet Bedirxan, Cîgerxwîn, Osman Sebrî, Tîrêj û bi dehan helbestvanên din bi helbestên xwe wan rihê hunera kurdî li Rojavayê Kurdistanê zindî kir. Hemê Kobanî jî yek ji wan helbestvanên ku bi helbestên xwe tekoşîna welatparêziya nûjen zindî dike. Ji zaroktiya wî de eşqa helbestan xwe berdide nava dilê wî, hembêza wî dorpêç dike û wî dike aşiqê helbestvaniyê. Ew kurê gundê Minazê yê ku 4 kîlometreyan li rojavayê bajarê Kobanê dikeve. Ew Hemê Mêsî yan jî bi navê xwe yê din Hemê Kobanî ye. Ev bû zêdetirî 20 sal in ku helbestvanê Kurd Hemê Kobanî dest bi nivîsandina helbestan kiriye. Lê beriya van 20 salan de jî wî bi rengekî devokî helbestên Kurdî ezber dikir. Hemê Kobanî ne wêjeya Kurdî xwendiye û ne jî derbasî tu perwerdeyên helbestvaniyê bûye. Lê ji ber ku ew ji malbateke hunerî ye, wî dikaribû ev huner ji malbata xwe bi taybet jî ji dayika xwe werbigirta. Ew ji danzdeh saliya xwe de derbasî nava rengên hunermendiyê dibe. Ew ji çîrokan derbasî stranbêjî û pişt re helbestvaniyê dibe û di nava helbestvaniyê de cihê xwe digire. Di nivîsên xwe de ew zêdetir behsa welatê xwe Kurdistan dike. Eşqa welatê wî di dilê wî de heza helbestvaniyê diçîne. Lewma yekemîn nivîsa wî li ser êşa dûrbûna ji welat e. Beriya avakirina sîstema rêveberiya xweser li bakur rojhilatê Sûriyê, çand û zimanê kurdî ji aliyê rejîma Be'es ve dihat qedexekirin. Lê tevî vê yekê helbestvanê kurd dev ji pêşxistina hunera kurdî berneda. Ji bilî van deveran jî ew pirî caran derbasî paytexta Sûriyê Şam dibû û helbestên li ser kurd û Kurdistanê li ser dikan pêşkêş dikir. Helbestvan Hemê Kobanî êdî dev ji her karî berdide û jiyana xwe dike xizmetî hunera kurdî. Ew tu rewşê li pêşiya nivîsandina helbestan nake asteng. Ew qet derbasî dibistanan nebûye. Lê tevî wê ew ji zanebûnê ne dûr e. Beriya destpêkirina perwerdeya bi zimanê kurdî wî bi rengekî ezberkirî helbestên xwe digotin. Lê piştî derbaskirina perwerdeya bi zimanê kurdî, ew di temenê xwe yê 54 salî de derbasî Akademiya Civaka Demokratîk ya li Kobanê dibe û perwerdeya zimanê kurdî dibîne. Ew êdî dikare bi zimanê xwe helbestên xwe binivîsîne. Di nava van 20 salan de ew nêzî sed helbestî dinivîsîne û êdî dest bi qeydkirina wan dike. Helbest bûn eşqekê û di dilê wî de dimeşin. Di nava van salên dirêj de ew di nava hewldana derxistina bedewiya xwezaya Kurdistanê, derxistina êşa gelê Kurd, di heman demê de pêşxistina çand û zimanê Kurdî bû. Zimanê Kurdî dewlemend e û helbestvan Hemê Kobanî çirûziyek ji çavkaniya helbestvaniyê biriye. Ew şopandiye, li ser hiziriye, jê hez kiriye û bûye eşqekê ku di her kêliyekê di jiyana wî de pê re jiyan kiriye û her ku çiye dewlemendtir bûye.